دیاره دیپلۆماسیە سەرۆکی هەرێما کوردستانê Mesûd Barzanî wiha kir gonarîna Amerîkayê derbarê Kobanê a Rojavayê Kurdistanê biguherê. Hevdem li gor berpirsekî Kurd jî li ser daxwaza Serok Barzanî û civaka Amerîkayê Tirkiye sînorê xwe ji bo pêşmergeyên Kurdistanê re vekir. Da ku biçin Kobanê û alîkariya şervanên Kurd bikin. Têzanîn godeha balafirên Amerîkayê 21 ton çek, teqemenî û pêdiviyên tendurustî wek alîkariyên Herêma Kurdistanê gihandin Kobanê. û li ser daxwaza xelk û hêzên siyasîyên Rojavayê Kurdistanê, Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî daxwaz ji Tirkiye kirbû gorê bide pêşmergan biçin Kobanê. û bersiva Mewlûd Çavuşoğlu wezîrê derveyê Tirkiye hat got Tirkiye wê bibe alîkar bo derbasbûna pêşmergan bo Kobanê birêya Tirkiye re. Divê derbarê de şormendê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê karûbarên Rojavayê Kurdistanê Mustafa Şefîqarî ji Bes News re got Serokê Herêma Kurdistanê li gel yekem êrîşa Daişê bo ser Şengalê hewldanên xwe yên dîplomatîk berfirehtir kirin. Bandora vêna jî li ser piştgiriya welatên bihêz li Herêma Kurdistanê hebû. Bi baweriya Mustafa Şefîq gihiştina çek û teqemeniyên Herêma Kurdistanê birêya balafirên Amerîkî beşek ji berhema dîplomasiya Serokê Herêma Kurdistanê. Herwiha Serok Barzanî karî di demeka Kurd de hemû welatên bihêz yên Rojava ji bo Başûrê Kurdistanê bîne serxetê. Herwiha îro di civînekê di navbera Kerîm Şengalî wezîrê navxwe û Mustafa Seyid Qadir wezîrê pêşmergeyê hikûmeta Herêma Kurdistanê hat rêkeftin li ser ew hêza pêşmerge ya go wê bêşandin bo Kobanê. û ew hêz wê piştgiriya şervanên Kurd li Kobanê bike bo têkişkandina êrîşên Daişê li ser bajêr. Wilbere got îro ev pirs wereyek alî kirin. Herwiha Sekreterê Giştî Wîzareta Pêşmergeyên Herêma Kurdistanê Cabbar Yawir got em li ser axa xwe nêzîkî 3000 hêzên çekdar yên girêdayî NKSê perwerde dikin. Eger Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û partiyên diniyên siyasî li hev bikin, dê pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê herin Sûriyayê tevlî şer bibin. Têzanîn got heta niha jî civînên herdwaliyên siyasî tevdem û NKSê li duhokê berdewamin. Bêgo bighin tûrêkeftinek temam li ser her sê xalên civînê. Ya yekê lêvegerek siyasî ya got bîst ji sediya wê li hewayê ma û rêveberiya Rojavayê Kurdistanê ya got destpêka wê nehat destnîşan kirin. û ya sêm jî hêzek leşkerî hevbeş ya got aliyê tevdemê qebûl nake guftugowan têde bike. Bo programa Ark Bahar Derwîş.